Piştî hevdîtinê bi Şamê re hatî çêkirin, Qesedê û hikûmetê Şamê ve çêbûye ku elesas hevsatirina werin rakirin. Erê bi rastî satir hat rakirin. Bes ku ji berê çêtir bî na. Tecîzat hene. Yanî miletî me dixwazin herin kar heye. Şixulî gendal yolî bajêr hene. Zarokên me derin camia dixwînin. Tecîzat pir ser satir çêdibe. Yanî tecîzat ji berê çêtir. Yanî gotinek me Efrîn heye ji kelmê we dirîye. Yanî eynî hona bûye. Yanî kes nikane newîrî here bajêr. Yanî here bajêr çentî te ser dikin, cihazî te ser dikin, bihtaniya bi te didin. Yanî nêlin tu serbest ku here bajêr û werê. Ê ka banga me ji raya giştî re jî yanî ka ji bo vê mo çi bibe çi em dîsa di hîsarê de ne. Yanî erê satir rabûye ne. Yanî niha jî em berz vê. Berdî vê oxê ro kirine, esas rêk vekirine, ox setê ro kirine. Bes ji yolîkî din e mudayeqa pir çetin e ser milet dikin. Wek çentê jin wisa dikin, mobayleti jin wisa dikin û mê çentê qiçko ê mekteb wisa dikin. Hev tişto em pê nerozîne û vê mudayeqê ji tu re esas rêk vebîn, îtîfaqiyê çêbîn. Çi di Şêx Mesûd û Eşrefiyê heye heta çentê jino û qiçko sa dikin. Yanî hevo tiştekî yanî pir pir yanî kêmosiyê ji wê yoliyê ji Emnil Am de dibe wila Fesaîl dibe wila çi dibe milo bibe bes e ji vê tiştî re em milet in em yek in e hev bojoro bojorê me ye em kê herin em kê werin korî xwe jî sekin em bi hev de girêdonî.